Şehîd nemûneyeke ji bo me hemûyan. Şehîd ew kesê ji bona parastina xaka xwe û civaka xwe xwîn û canê xwe feda kirin ji bo jiyaneke bi ewle. Veqetîn û dûrbûna ji şehîdan pir bi dijwar û bi êş bû. Digel êşa dilê me ji bo şehadeta wan, şehadeta wan wê bimîne serbilindî û taceke ku em ji bo jiyanê li serê xwe bikin. Hêviya dilê wan pêk hat ku ew şehîd kevin ji bona azadiya gel û welatê xwe. Şehadeta wan li hemû gelên azadîxwaz pîroz be. Dema we xweş be temaşevan û guhdarê Dirbêsî FM, em borane bi xelekeke nû ji bernameya Kaniyê Jiyanê. Xeleka me vê hefteyê jî li ser jiyana Şehîd Delal e. Şehîdên Şoreşa Kurdistanê bi xwîna xwe jiyan ji nû ve biwate kirin. Şehîd Delal jî yek ji wan şehîda ye ku hemû hêza xwe xist xizmeta gelê xwe de. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Delal Qamişlo, nav û paşnav Hîva Memo, navê dê Hemîde, navê bav Smaîl, cih û dîroka ji dayikbûnê 27 meha yekê 2002 Qamişlo, dîroka tevlîbûnê 2020 Qamişlo, cih û dîroka şehadetê yekê meha niha 2021 Avaşîn. Civaka şehîdan civaka herî bi nirx e, gov jî lehengên ku rewanên xwe bêdudilî feda kirin ji bo gihaştina azadî, serxwebûn û pêşketina mirovahiyê di seranserî dîrokê de. Şehîdên me ew in xwediyên durist yên azadî û avakirina demokratiyê li Kurdistanê ku xebat kirin ji bo biratî û rizgariyê û rûmeta şehadetê bi dest xistin. Ji bo danîna bingehên Konfederaliya Rojhilata Navîn a Demokrat, hêzên me hêzên parastina gel dibînin ku hemû şehîdên azadiyê li Kurdistanê pêşengên xebata gel in. Ji bo avakirina civaka azad, em soz didin te, ey şehîd Delal, ku em ê riya te berdewam bikin ta çirka dawî ji jiyana me. Ji bo pêkanîna azadî û wekheviyê û ji bo avakirina civaka demokrat û azad. Navê min Hemîde ye. Ez ca şehîda Delal im. Keçika min diçû medresê, ji medresa xwe hez dikir, diçû sefer, dûr hat, çû medresa Tebeş. Xwedê gelekî ji medresa xwe hez dikir û zaroktiya wê û ji xwehê xwe û xwehê xwe bi hev re diçû, ji birayê xwe hez dikir gelekî. Piştî îca medresa wê îca yanî ji çûkaniya wê ji medresê dihat. Ji televîzyonê hez dikir, xurfak me bû li halê wê, diçû diket xurfê. Yanî hema minezil bû, dixwest hema bi tenê ba li halê xwe ba ye. Xurê gelekî jî sên yanî ne peyvî bî sên re adetayê werê bû, ji adetayê wî ji ewil di werê bû. Û wexta îca çûna wê çû medresê bû sefê bekalorya wan û çû medresê. Çû medresê wextê Şerê serê kaniyê çû medresê ji nav hevala û hevala kêfa wê hat çû nav hevala. Ji xwe çû nav hevala du salê qediya min nas nekir û nû li ku yê. Min nas nekir. Ji min re negotin min digot ka qîza min ji min re negotin. Piştî du salan elmê wê ji min re hat. Got wele şehîda Delal got şehîd ketî. Gelekî min zehmet bû. Kezeb zehmet e. Hevalê hebû, xwehê wê niş cawê hebûn, diçû cim wan, diçû mala wan, diçû mala apê xwe, diçû cim metikê xwe. Metikê wê mala wan li sefer bû diçû. Yanî ne nû carkê werê adeta wê werê bû. Ji xwarinê ji xwarinek yanî xwarina ne kêfa hê ba nedixwar ew xwarin. Digot mama xwarina ne kêfa min wê bihata berî ji medreseyê bihata min ê xwarinek xwe jê re çêkira û qîza min a mezin bû delalî bû yanî û gelekî min jê hez dikir. Ser her çi sêzariyê min re bû. Wela ez biçiyama cana ez biçiyama min digot ez radû yanî wê nedihist Kes çekê wê li xwe kir. Nedixwest yek çekê wê li xwe kir. Yek ji heta wê yanî were yanî kêfa wê nedixwest ku nû. Yanî were tişkî wê hinek li xwe kir. Çawa ji min hez dikir wele min dikeniyan û kêf û henek û wexta çû nav hevala jî bi kêfa giştika bû diçû nav hevala. Tune bû çû wê derê heval medresê heval ji xwe re dîtin û. Yê min zivir bû ew medresê bû. Du salan medresê bû û bavê wan çû rehmetê û ew ji xwe li wê derê li medresê bû, medresa xwe bû û qey heval dît û kêfa wê hat û ew çû. Kêfa me gişa bû a wê giş. Û piştî îja çû şehîd ket wele heval tên, tên ci me ê berî 4-5 zirya Got wele şehîd ketî got kumê wê anî ji me re. Ji me re kumê wê anî. Îca min dixwest ki ino ez ez telîfonê wê, sûretê wê, zikratê wê tê de bin. Ji min re bişînin. Ka yanî kêfan ji kij yanî kêfan dihat ne ki jî sêr nedihat. Li bes yanî wa timî terefekî bû. Yanî timî yanî were kêfa jî sêr dihat ne ki nedihat. Ji alê malê ê xwe hê wê ê ne ji ca wê hebûn, diçû ciman mala wan. Xwedê xeynê televîzyonê ji xwe re bi topê dilîstin, ê pûlê dilîstin, li hewşê neçûn dera, mal tune bûn, em tenê bûn. Risim çê dikirin, e çê dikirin. Risma wê xwe, e wê xwe xwe risim çê dikirin, ê giş yanî ew xwe xwe diçûn û dekê û ji xwe re ê min bi karê xwe dikir ez wek dibê ez ca wan bûm û ez bavê wan bûm. Wan xwedî kir. Baş bûn wele ji min re negihêne baş bûn ma ca wan bû. Min ji wan hez dikir. Min karek pê nedikir. Min kar nedikir. Diçû firaxê digot mama wele distê min ez nikarim distê min nazik e ez firaxa naşom. Min digot xîza min ez ê firaxa bişom. Xwedê heta min xwarina wê jî danî. Min jê re xwarina wê da tanî min re ji firaxa min karê gişt dikir. Xwarina wê Xwedê ji xwarinê ji ji tirşikê hez dikir, ji tirşika yanî ji birincê hez dikir, ji hêka hez kir û ji mielebata hez dikir. Wekî di ji xwarina di hez nedikir û betata ew ji xwarina di hez nedikir. Na na rismê were ê rismê ê ji ser van cî çikin defteran çê dikin û ê medresê yanî xwişkê resam bû. Ê ew li medresê bû ne cimû bû. Li Qamişlo bû. Yanî sal bi qediya dihat ji min nedihat. Digot Qamişlo xweş e û kêfa min ji Qamişlo tê. Yanî em dixwazin mala me her Qamişlo. Min digot keçika min wela em her Qamişlo. Ê bavê we çû rehmetê ci me tune ye em herin. Yanî wê digot a heydê em ê mal giş herin em kêfa min ji Qamişlo tê. Kêfa wê gelekî jî ye. Ê hevalê medresê çi hevalê hebûn, hevalê qela hevalê xwe dikir, digot em tev derin medresê, em dikin û kêf û henek û. Na, medresa xwe diçûn medresê û qela yê ne. Bi sala, bi sal wergeriya dihat. Mesela heya sal neh meha medrese bû. Sê meha dihat cem min. Min nediçe û karekî bikim, min karê wan dikir û min digot ez ca wan im û ez bavê wan im. Min nedizanî min kar bikim. Bi xasen ew wê kar nedikir. Wexta şehadeta wê negotin heya mehekê ku me nizanîbû in û ew li vî gundî yanî ew wê danîbû Qamişlo. Delal ji Qamişlo. Ê heta siwal kir siwal kir navê gundê me Bircê. Ê hatin kesî ji min re negot. Kesekî ji min re negot ma bû esir gidikin werin heval werin. Ne ahlê min ji min gotin. Got Delal şehîd ketî. Şehîd namirin û ser yanî ser axa xwe, welatê xwe şehîd ketî û şehîd namirin.